Serhat Kılıç Amade'ye Hevseru Keşa Amade'ye Sendikaya Ketkarên Perwerde û Zanistê eğitim seni. Mamoste Serhat Çewani xêratî. Merhaba, spas dikim baş hûn çawanin hêvî Malatya va em zanim hûn nava civînekî dane doh û îro civîna we didome du roje. Armanca we çi ye divê komxebatê de? Armanca me anha bi salan e em li ser perwerdê bi zimanê dayîkê ve disekinin wek sendîqa. Ji xwe wek gelê Kurd ew sed sale têkoşîna mafê zimanê xwe çanda xwe didin. û em jî wek sendîqa ew bû 30 sale em hatine damezrandin. Ji vê çaxê ve daxwaziya vê perwerdê bi zimanê dayîkê her tim bilind dikin, bilêv dikin. Lê îro em dixwazin vê daxwazê şêmber bikin. Yani erê em daxwaz dikin, em dû vê mafê ne, lê perwerdehiyeke çawa bi çi hawî. Em dixwazin li ser van tiştana bisekinin. Çiqa gava piştî şunda em ê behsa naverokê jî bikin. Helbet hûn dizanin ji xwe berê ew havînê me vê biryarê girtibû. Piştî vê biryarê ji meha cotmehê vir ve pêvajoyek hevdîtinê em bêjin dest pê kir. Wisa em bêjin rewşeke guncav çêbû ji bo me ku em bikaribin van tiştana bipeyvin, nîqaş bikin. Li gor rewşa Tirkiye heyî. Em dikarin bi çi hawî vê daxwazê bilind bikin, em dikarin çawa nav gel de nav civakê de ji bo perwerdê bi zimanê dayîkê hişyariyek çêkin. Li ser van armancana em sekinên helbet gelek em bêjin rojevên vî gelê hene anha ew mehên dawiyê de rojevên mên sereke dibe ku mafê hêviyê em dipeyvin û dûra ihtimala aştiyek peyda bûye ev hêcanek tîne lê em her çiqas herkes bi guman be jî hinek bi tedbîr be jî dawî hêviyek heye em dixwazin hem destek bidin vê pêvajoyê yani helbet ekem behsa aştiyê dikin divê ziman were nasîn em behsa civakek demokratîk dikin divê her gel xwe vê civakê de bibîne hem perwerdehî hem hemû xizmetên giştî bi van armancana me dest bi vê komxebatê kir. Serhat tiştek û civakî eleqedar dike yani di perwerdeya Kurdî de zimanê dayîkê bandorekî çawa li zaroka dike di mesela pedagojîk de mesela ruhiyeta zarokan çawa şekil digire di pêşa rojê de yani zarokên ku bi zimanê dayîka xwe perwerde bibin û zarokên ku zimanê dayîka xwe perwerde nabînin zimanek biyanî fêr dibin. Vana hûn didin berhev di civîna de hûn nîqaş dikin psikologên we, sosyologên we hûn analîzê we hene li ser van mijarên wisa akademîk. Pirsekî gelekî baş bû yani ji xwe bingeha xebata me ev e. Bingeha xebata me sendîqayê em sendîqayê perwerdehiyê ne. Ez bi xwe jî mamoste me. Ez rêveberiya sendîqaya eğitim senî Çaxa Amedê cî digirim. Hem ez bi mamostetiya xwe vê karê hîs dikim, dibînim, dijîm. Hem ez bi wek Kurdekî bi zaroketiya xwe me vê dîtiye hîs kiriye jiyaye. Ez û vê komxebatê 5-6 roniştina pêktê, roniştina me duyemî jî ji xwe ew tiştên ku we behs kir tam ev bûn. Yani psikologek Azad Dildar jî tevlî bû van tiştana bi hûrgulî ji me re rave kir yani îzah kir. Ez hinekî behsa vê tiştê bikim ez li gundekî dişoxelim. Li gundekî zarok kirmancin zazan e ez bi xwe jî zazam e. Wê dera ez di çavê wan de her ro dibînim. Yani wexta xwendekarek dest bi dibistanê kir bi zimanê xwe tê vê dera. Hemû dinya, hemû tişt bi zimanê xwe şemayên ku di hîşê wî de çêbûne ku em wek perwerde em wek mamoste bi van şemayana dixwazin perwerdehiyê pêş ve bibin ev şema giş bi Kurdî ne. Giş bi zazakî ne. Wexta dest pê kir
مامۆستا پۆلا یەکەم من بێژن مامۆستا bi zimanekî din dixwaze xwendinin nivîsandin bi wê bide fêrbûn çawa dibe mesela pêvekî dibe sêv em bêjin wexta dibe elma zarok sayê yan jî sêv dizane lê elman nizane bi wî hawî yani pir wisa zehmetiyek mezin zarok dikşînin ji xwe zêdê zarokan ji vê pêvajiyê de ji perwerdeyê dûr jî dikevin yani dinêrin ya fêm nakin yani erê rast e ji sedî sî sedî çil serkeftî dibin yani ev dibe lê gelek zarokên ku potansiyela wan heye ku her tiştê bielimin her tiştê fêr bibin ji ber perwerdeyê bê zimanê dayîkê باور بکن ji perwerdeyê dûr dikevin ji potansiyela xwe dûr dikevin ew çiq bixaretîne ew psikolojiya ke xwenebawerbûnê yani zarok bi xwe di psikolojiya de di zanista perwerdeyê de em bêjin têgehek wisa heye ew bêçaretiya hatiye hînbûn ez wisa pênase bikim ev diwan de peyda dibe zarok dibe ku yani ez êdî nikarim tu tiştî çêkim baweriya wî yan jî wê ji xwe dişke ev tenê ne ji bo dibistanê ji bo her aliyê civakê jiyanê zarok ditengijîne yani ew tişte ku te bas kir ev meselê bandora li ser şexs e îja meselekî netewî jî heye zimanê milletekî ye zimanê netewekî ev ziman divê were parastin were pêşxistin ev ziman divê li dunyayê bimîne eger sîstema perwerdê pêkneyê ev ziman çawa dikare li ser piya bimîne باور بکن vê komxebatê me ev pirsên me ev mijarên gişa em ser wê nîqaş dikin dîsa rûniştina me duyemîn de vê pirsa we me bersivand yani em ana rewşa bakur binêrin du cûr zarok hene cûrekî li gunda taybetî li gunda bi Kurdî tên dinyayê bi Kurdî dest bi jiyanê dikin Kurdî dizanin û dewam dikin cûrek din ji ber van polîtikayên asimilasyonê sed salî êdî ji zimanê xwe dûr ketine malbat zimanê xwe dûr ketine êdî ciyana wan ne bi Kurdî mixabin ne ev pêvajeyeke ne normal e pêvajeye bi inkar û îmhayê ve em bêjin girêdaye êdî zarok ji zimanê xwe dûr bûne du cûre hene cûre yekem ji xwe min got lê cûrê duyem jî em nikarin bêjin ku erê êdî zarok Tirkî dizanin zarok bi Tirkî perwerdeyê xwe dewam bikin na çimkî ev ziman yani ziman ne tenê têkiliya ragihandinê ye yani cûreyê ragihandinê ye ziman erê werê wisa me dinya hemû bi îngilîzîkî bipeyviya têrê dikir ne lê ziman bi xwe re dîroka 5000 sala ew hafizaya 5000 10,000 sala bi xwe re tîne wexta me bi wî hawî lênerî mafê me tuneye ku ji bo tu neteweyekî ji bo tu gelekî em bêjin ya nehewcêke bi zimanê xwe perwerde bibin her çi qas asimilasyon heya astekî serketibe jî em dixwazin viya veguherînin divê ev ziman bi zarokan be bi zarokare xwe bigihîne neslên nû nifşên nû yani em bêjin emrê me însanek heftê heştê sale lê emrê vê zimanê 5000 10,000 sale wexta me bi wî hawî lê nerî yani dîroka 5000 sala em bi vê şeklî dev ziman berdin em nebin dewrî neslên nû nifşên nû nekin ev çand jî diçe çi xweşikê dinyayê hene têk diçe tenê ne ji bo Kurdî ji bo hemû zimanan gelo me rû dikare wisa jî formûle bike çi fikrî her netew weke hebûnekê zindî ye yani tişte ku me dike me hin aliyên me hene ku me zindî ser piya dêle tişte ku netew jî dike netew yek ji wan pêşxistina çand û kültûr e yani parastina çand û kültûr di nava wê de ziman tişte esasî ye yani tu ziman ji netewekî bigirî ew netew hêdî hêdî dirize ji holê radibe hebûna xwe wenda dike tu çawa dibînî vê meselê yani stûna sereke ya ku netew dike netew ji xwe vê meseleyê em peyvîn anha bê rewşa Kurdî li dinyayê
gelek zamanzan rewşenbîr ên ku pêşerojê texmîn dikin em wisa bêjin dibên 100 sal şûn de ana zimanên vê dinyayê hêyî ji sedên nodê wan dê winda bibin. Ji ber çi? Ji ber teknolojî, ji ber globalbûna dinyayê gelek hawî. Ji xwe ev xeterê ku pêşiya me ye, yanî ji bo dinyayê ne tenê ji bo Kurda, ji bo dinyaya xetereyek e. Ji bo me Kurda jî ji xwe pêvajo min dizanin. Sê neslên me yên berê, nifşên me yên berê Tirkî nizanîbûn. Neslekî berê Tirkî û Kurdî bi hev ra, neslê anekayî zêdetir êdî tenê Tirkî ê ji xwe nesla dinê tu tiştî dê nemîne. Ev xetere li ser ji xwe do komxebatê me li ser baskê du hep mêvanên me ji Brîtanya û ji İspanyayê hatin. Brîtanyayê em bêjin cerebeyên İrlandaya Bakur, Galler, İskoçya û Kanadayê ji me re got. Baskê jî mesela baskê ji me re got. Heman taluka di wir de jî hebû. Heman taluka di wir jî hebû. Tecrübeyê xwe jî tînin pêşkeş dikin. Pir baş bû. Lê helbet wê dere demokrasî heye. Dikarîbûn van cerebeyan, van ceribandinan bikin. Mixabin li Tirkiye, li Rojhilata nabîn bi giştî vê alî de demokrasî pêş neketiye loma xetere hê jî berdewam e. Lê dîsa jî ji bo me bû mînak. Yani li wan derena zimana êdî tu kes nema bû ku zimana Walsê Gallerê bipêve kêm hindik bûn wana nû ve zindî kir. Helbet me rewşa xas nexirabe, em hê hene, em ser piyane, em li xwe bawerin jî em ê bi wî hawî Kurdî hem bikin zimanê perwerdehî, hem bikin zimanê jiyanê her cûrê jiyan. Mamoste Serhat, wê demê giringiya perwerdeyiya Kurdî em nîqaş nakin. Ew temam e. Sedî set divê pêk were. Tecrübeyên xelkî jî hene, hatine divan komxebatan de pêşkêş kirine. Tamam. Niha em warin ser mesela Tirkiye. Li Tirkiye astengî çi ye li pêşiya pêşxistina perwerdeyiya Kurdî ye? Anha çi xwe do rûniştina me yekem alê hukukî ve çî bû. Alê hukukî û nîqaşên polîtîk ve vê meselê nirxand. Li Tirkiye ji ew kanûnê esasî, yasaya esasî, makazegona esasîya 1924 ê 61 82 û anekayî. Em li gişa dinêrin pêşî pirsgirêk di pênaseyê hemwelatîbûnê de heye. Li zagonên Tirkiyeyê de dibe çi ew kesên ku li Tirkiyeyê bi devletê ve bi hawayê hemwelatiyê têkildarin Tirkin. Ew hawî pênase bûye. Bi vê pênaseyê ez werim tiştekî din 1924-25 tevhîdî tedrisat yani di perwerdehiyê de yekbûyîn Tirkiye ji ber neteweyek em bêjin devleta neteweyî hat damezrandin helbet perwerdeyê jî bi vê havî çî kir. Her tişt bi yekperestî dest pê kir. Çawa bû vê dera hem kanûn hem kanûnên bi perwerdeyê ve girêdayî giş ana li Tirkiyeyê tu netew ên ku kêmarin, ên ku kêmnetewin, ên ku di Lozanê de wek kêmnetew hatine qebil kirin. Rum û Ermenî, geyrimîslim. Ew mafê wan heye. Mafê wanê perwerdeya zimanê zibkekî heye. Êwan jî ne li gor zanistê, ne li gor dilê wan. Ez carekî mamoste ez ser çi fikrî bûm? Ez fikrî bûm ku madem gayrimîslim mafê wan heye zimanê perwerdeya zimakî bibînin, merû nikare êzidiyan jî bike vê kategoriyê wekê kêmenetew bibîne zimanê wanê dayîkî jî Kurdî ye û hadî em Kurdî jî bixin zimanê fermî ê perwerdeyê. Ez bo vê pirsa we ana Suryanî jî gayrimîslim ne? Erê? Suryanî ji ber vê çaxê lobiya wan nexurt bû, ana Suryanî ji vê mafê bêparin. Do ji xwe me mêvanek Suryanî jî ban kir. Ez behsa wê jî bikim. Yani êzidî em bêjin ne Müslîmin, gayrimîslimin em nikarin. Çünkü Lozan û ji xwe devlet Lozanê jî Xala sî û nehan a peymana Lozanê ez bawer dikim têda mafê perwerdeyê dide ê gayrimîslim li Tirkiye rast. Erê.
ليه مثلا سورياني نتدانه سوريانيا ويش عقيت هذه توريا ديروكا تركا و فلان بيوان وسا تشتين توشو مشو تدي دسفيكا كوماري دا تشتين توشو مشو ده هات قوتن دوان ده سوريانيا وقت ترك حسباندنا جوها كرجي تكبون herkes Türk bu ev ne kim netavun ev bu hat Türk'ün bu havi dest bekrin az verim ev persave ali hukuki ve benirxine yani astengi çine irod kanunun Türkiye'de ev astengi çavatkarın rabın se çar madde ana maddeye çılı düdüya maddeye yani ana yekveko nave maddeye nay biramın duvan da peşi legirtin heye yani yekem ام بیشم پناسه هم ولاتی بونه دوی بگوهره دوی کسی که به داره دجین پناسه کدن یعنی دوی که بیجه این کل ترکیه دجین هم ولاتی ترکیه نه وقت پناسه vatandaşlık هم بیجن هم ولاتی بونه ev دوی ام پیشنیار دکن بیوی جوکا yani پیشنیار نه تقاضه yani وسا از سر حدی خو زیادتر ام تشکینه بیجن پشت ویا mesela ev zagonên ku pêşiya perwerdeyê bi zimanê dayîkê digirin dibe perwerde tenê bi tirkî tê dayîn ev dibe bêguherîn û em bêjin hinek kanûn heye ku hîn derfeta ji mer tîne lê em bêjin rewşa Tirkiye ne müsait e aliyê polîtîk ve mesela gelkî kanûn hene li Tirkiye tu nêrî dibe ew demokratîk lê nayên bikaranîn nahêlin devlet bu kadar nahêle bê bikaranîn dibe hem Ali hukuki ve guherin çebin hem jî rewşa Tirkiye bugare loma em dibên civakek demokratik loma bangawaziye civakek demokratik ji bo me ew xas girînge yani erê ez eke hûn bixwazim behsa rûniştina jî bikim yeko lê em dikarin pirsa we jî bigirin keremke Ana me behs kir şeş rûniştina pêk tê komxebata me rûniştina yekem alî hukukê bû hinekî min behs kir rûniştina duyem alî derheqê asimilasyon û alî pedagojîk û polîtîk ve meseleyê perwerdeyê bi zimanê dayîkê ve me nîqaş kir ev jî pir girîng bû a rastî yanî asimilasyon çi ye em çawa dikarin hember asimilasyonê bi ser bikevin em çawa dikarin serî derkirina asimilasyonê çêkin me van tiştane em pêvîn a sêyemîn ji davadinê jî min got du akademisyen yek ji Baskê yek ji Brîtanyayê hat ew cerebeyên İrlandaya Bakur Galler İskoçya û Kanadayê ji me re got Baskê birastî Baskê pir ji bo me wisa me sûd jê wergirt ana li Baskê 6 sal berê li wexta Frankoyê di wexta Frankoyê de tedî vê dere dibistanên azad vebûbûn Ferzad Kemanger mîna wan cerebek kirine serketine 6 salek ku dawam dike ana 5,000 xwendekarî wan heye çima ew pêşketiye çünkü İspanya kim xirab demokrasiya wan heye ku pêşî negirtine zêdî zêde wisa astengî tune bû lê Tirkiye ana ew rewş xeterê yani aliyê dinê jî em rewşa lehçeyan pêvî ana mesele di zimanîbûn mijara me sereke bû yani perwerde biber li gor rewşa Tirkiyeyê illa hem de perwerde bi zimanî be yani lê em dibêjin divê ew perwerde ser esasê perwerde bi zimanê dayîkê lê perwerdeyê pir zimanî em diparêzin em viya pêşniyar dikin rewşa lehçeyan jî mesela ana li Bakur kurman jî dijîn zaza jî kirman jî dijîn ana ez wek zaza jî ez dê xeterê dijîm yani di nav vê civakê de hejmara kurmanca zêde ye û hinek nüfusê wan zêde loma nüfusê kurmanca zêde helbet navve de wisa cebirtine ye خطریه اری دوی روشی ده قاسی کو هم دیبنه خطریه هری زیاده و گاوی عاجل لسر کرمانشکی هست. اری لسر کرمانشکی جی مبیاجی مگوت یعنی o rewşa Süryaniya jî me anî berçava. Ma mesela tiştekî din merak dikim eger bersiva te tamam be. Yani mesela sibe tutkarî naverê de jî bibêje ez pirsa xwe bipirsim sibe dusbe dewleta Tirkiye
ادی د انجام وی پیواژوی ده یانجی به شکل کی دین قبول بکه کو زمان کردی و زاروین کرمانجی کردکی به زمان پرورده د ناوا کردان ده پتانسیل هه بقاسی خو به تیرا خو کادرو هنه هم گیهاندن ماموستیان و یانجی ملت ما آماده بهتر زاروکی خبشین وان مکتبان yani ev di nava Kurdan de rewş çawaye yani têra xwe mamosteyê we hene ez wisa bêjim yani anha mixabin mamosteyên ku wisa formasyon girtiye ku bikaribin perwerde bi branşa xwe da perwerde bi zimanê Kurdî bi zimanê dayîkê bidin kêmin pir kêmin ji xwe ev carkî ve çê nabe lê ev mesele 5 sala da xelas dibe ji xwe em behsa pêvajoyê derbasbûnê dikin yani carkî ve her tişt çê nabe materyal kêmin kadroyên ku van dersana van perwerdehiyê bidin kêmin em bêjin müfredat her alî ve kêmasiyên me hene lê mînakek rojava nav çend sala da van tiştana çareser kir yani hêjî kemasî helbet hene lê heya astekî çareser kirin ez wisa bêjim Kurd ji ber ku gelê Kurd gelê wisa bê heremê ji ber ku heya anha destê wan negihaştiye iktidarê destlatî wisa qirêj nebûne bi rastî potansiyelekî pir xurt heye em vê komxebatê jî dibînin ev potansiyel dikare çend sala da her tiştê bike bi her tiştî serkeve yani loma erê ez nebêjim em sıfırê dest pê nakin helbet ana ceribên vê li Bakur ceribên dibistanên azad hene gelek sazî û dezgeh dersên Kurdî didin cerebe aliyê Pirtûkajê heye lê ne tamam bûne lê wisa bingehekî jî heye em amade ne yani ez bi havî bêjim mamoste tişekî dinê mühim jî heye mesela müfredatê dibe problem perwerdeyê Kurdî dest pê kir yani Kurd ve bi zimanê xwe dîroka Tirkan fêr bibin û çawa be yani pêdivî ya hewce nabe ku mirov müfredata li Bakurê Kurdistanê henekî biguherîne li gorî cewherê herêmê belkî mirov ji Rojavayê Kurdistanê fayde bibîne ji Başûrê Kurdistanê fayde bibîne yani ev jî henekî meselê berfireh dike yani mirov dibîne ku di nava Kurdan bi xwe de pêdiviya yeketiyekî heye di mesela perwerdeyiyê de tabii mijarekî berfireh he û misle 2 deqê te hene ama 2 deqa da te çi anî be ziman û ew qas erê yani ji xwe we behsa Rojava kir îro ji Rojavayê jî yekitiyên mamosteyên Bakur û Rojhilata Sûriyê ji me re vîdeoyek şand ew ê pêşniyarên xwe bikin bi vê vîdeoyê ez vê qey bi van pêşniyarên wan dê komxebata me tamam bibe yani bi rastî gelek tişt vê dere hatiye çareser kirin mesela vê dere we behsa müfredata Tirkiye kir ev bi rastî jî xeteriye tenê bi xwestina perwerdeyê bi zimanê dayîkê erê em perwerde bi Kurdî bidin lê perwerdeyekî yekperest mijarên yekperest müfredatên yekperest Tirkperest helbet ev em qebil nakin ne demokratik bûnê jî em pê re dixwazin yani her tişt bi hevdû girê dayîne her alî em jî bi vê alî ve bi alî perwerdehî û ziman ve em dixwazin vê pêvajoyê re em bêjin bi pêşniyanên xwe destek bidin feyde bidin yani yani ji xwe îro wek min got herî dawiyê jî roniştina şeşemîn jî hemû notsazî nêzî notsazî dê tevlê komxebatê bibin ji xwe anha guhdar dikin em kursiya azad deynin bila herkes were vê dera fikr û ramanên xwe parve bike pêşniyarên xwe parve bikin da ku em xwe bigînin encamekî baş ana îro dê xelas be ji xwe em raya giştî re bi were jî em encamnameyê komxebatê ya Kurd parve bikin dûre berfireh em biweşînin ji xwe gelek spas dikim mamoste Serhat Kılıç bi me re bû hevserokê Şaxê Amedeyê Sendîkaya Ketkarên Perwerdê û Zanist Eğîtim Senê mamoste here bî spas dike maliya ba